Çavan kilka xwe li baka şêrîn bûkê. Dilê bûkê tike tike hema neke zeva paka lezke lezke hadê lezke lê lê bûkê narîn bûkê. Dema we baş bê û bi xêr û xweşî bê guhdarin me hêja û delal, ez Selma Şerîf û bi we re me di xelekeke nû ji bernameya Bîranînên Gustîlê. Di xeleka me ya vê heftî de ez li mêvandariya Ronî û Gulîstan im. Ew ê ji me re biaxivin li ser çîroka hevjintiya xwe. Destpêkê de ez bi xêrhatina wa dikim di bernameya Bîranînên Gustîlê. Ser sera ser çava û bi xêr hatin. Belê Ronî tu dikarî xwe ji guhdarên Hêvî FM re bidî naskirin? Belê ser çava ez mamosta Ronî Brahîm. Ji Dêrikê û ez mamosteyê gund Dêrika ava me, mamosteyê sefê yekê zarok. Belê Gulîstan tu jî kerema xwe dikarî xwe ji guhdarên Hêvî FM re bidî naskirin? Ez Gulîstan im ji bajarê Dêrikê me û ez mamoste me û malbata min ji gundê Gizyaret e. Spasiya we dikim û careke din jî ez bi xêrhatina we dikim. Ronî tu dikarî ji me re biaxivî te çawa Gulîstan dît? Belê. Weke hûn zanin em mamosta ne li Mucemea Terbewî li Dêrikê me dieyînên gunda her sal. Ez kewekîl im, nebûme musebet hê ew jî ne musebet bû. Ez eyînandim Elî Gamîş ji gundek jê re dibêjin Elî Gamîş. Min got na wela ez naçim dûr e. Ez çûme cem reîsê mucemea min got min dêne gundekî nîziktir rabû ez danîm Besta Sûs. Ez çûme Besta Sûs şoxlê heftîkê em çûn me dewam kir ansêk ji me kêm bû rabû gotin va ansê Gulîstan me eyînandiye ji Girziyaret e. Roja dî sibehê em çûn foksa me ji Dêrikê bû tama em ji Dêrikê derketin em çûne xana serê sekinîn em wana hîviya elesas ansê Gulîstanê ji xana serê ji Girziyaret wê li hîviya me bê xana serê em ji çav xwe digerênin her yekî were em ê bêjin wela ev ha Gulîstan e em ê bêjin wela ev ha Gulîstan e em ê hemû di foksê de behsê bikin. Kîjan e, kîjan e? Şoxlê dihar ber me re çû her me digot ev e û ev e. Talî meyzan di keçikek welê sekiniye feqîr e û ke welê miheceb e. Min got Xwedê eyn eva heye. Min gote ji keçikê hevalê xwe re rabû em nîzîk bûn keçikek me re navê Şohra ye ew jî mamosta ye. Derket hevala wê got erê wela ew e. Rabû me siwar kir xwe re. Feqîrok bû ne tişta xilî kotek silav kire me. Keyfa min jê re hat min got Xwedê ev keçike hingî muhterem e. Rabû em çûne medreseyê bi şoxlê teqrîben 20 roja me re dewamand. Dua 20 roja de welê em baş arifîn ser hev. Erê mesela dîtina medreseyê bû bes dîsa em baş arifîn ser hev. Ronî te kengî çû gota Gulîstan kêfa min ji te re tê? Xwedê ez bêjime te ku min gotî de ez kêfa min ji te re tê bi ştexalî min negotî de bes min jê re dilemihand yanî wê ji min re dilemihand û min jê re dilemihand. Weke tu bêjî kêfa me her duka ji hev dûr hatibî. Îca kes nebû mubadir bikê, mubaderê bikê herê bêjî yê dî. Rabû mesela carna digot wela ez ê neqla min hatiye, ez ê herime gund. Rabû min digotî de ê ma tê herê çê, çima tê herê ev der xweş e, çi ji te kêm e, va em her du didine sefê sê û em mirtah in ma tê herê çê. Digot na wela ez ê herim yanî ew xwe bîkon dizanî bû yanî keyfa min jê re tê bes xwestî ke wele xwe giran nedikir ser min. Digot na wela ez ê herim û ez za çawa û ciya min nahêlê û xalekê min li wir e ji min re wasite dîtiye ev çiqas sepey min e divê ez herim. Rabû çend mewqif li me re çêbûn di wê di medreseyê de welê ji we re dibêjim. Ez di sefa xwe de bûm ew jî sefayê miqabilê sefa min bû. Ez çûm min tilabê xwe ew ê ders dida. Min hêdîka derê sefa xwe vekir. Ez çûm min derê sefayê vekir mêza va dersê dê pişta wê li min e berê tilaba de ye. Min jî welê hêdîka destê xwe danî ser derî û ez jî milê xwe danî ser derî min darî dikir. Wê ders dida. Nîva dersê de tilabê hemû ka welê min meyzan dikenîn. Rabû li pişt xwe meyzan digot tu li vir çi dikî? Min got ji xwe re darî te dikim. Ma ne tê herê ez ê darî te kum hisê talî ne. Rabû welê ber xwe de ma sekinî weke tu bêjî fihê dikir. Ez muhim ez dîsa vegeram bû roja dî dîsa her bêjê wela ez ê çim û ez ê bêjimê da neçe ma tê çima herê. Taliyê weka tu bêjî bû ya talî yanî roja dî meselen wê bêje ez nema têm axir roj bî hatibî dewam bikê. Min gotî de Gulîstan tê herê xilas got erê wela ez ê herim. Min got wela yanî min bi vê terîqê min gihandî de min got wela tilabê min hişte dikin naxwazin te herê. Rabû min merhebayê dayê dem destê girt min silav kirî de min got Xwedê bi te re bê. Min destê yê ji dan wextê min destê yê ji dan zanî ez hişê dikim girî. Sirê hatina xwarê çûye alî. Ez jî rastî zorê pê aciz bûm ez çûma wî alî. Elmuhim bo roja dî nema hate medresê bi vê terîqê teqrîben min gotî dest hişte dikim. Belê Gulîstan destpêka ku te jî Ronî dîtî te ew çawa dît? Ewilî mane weke Ronî gotî me li medresê hevdu dît. Rastî ew e fet yanî her rojê ewilî yanî Mulo wî dît yanî min dît teamula bi keçika re çawa ye û bi ansata we re çawa ye. Kêfa min ji teamula yî re dihat meselen wilo vekirî bû henek bi keçika war dikirin daw distand wilo kêfa min gelekî ji tebîetî re hat. Piştre yanî ez teqrîben 20 roja hema ez mam li medresê. Dua 20 roja de meselen carna lo behsa xwe dikir meselen Behsa hereka xwe dikir neşat meselen îhtîmamatê xwe tiştê xwe wana kêfa min yanî ji exlaqî re hat û kêfa min ji yanî şexsiyayî re hat êm kêfa min yanî yanî xort ku meselen vekirî bê îçtîmaî bê kêfa min ji lortê û ronî jî ev muwasefat li cem hebû. Gulîstan dikarî ji me re bidê xuyakirin hestî te çi bî û dema ronî hatî gotî te kêfa min ji te re tê? Rastî gelekî xweş bû. Ji ber ku berî bêjim berî ji mir yanî carna mesela tiştin mewqifin çê dibûn min digot belkî kêfayê ji mir tê êm dilê min de kêfa min jî jêr dihat. Min digot kêfayê ji mir tê kêfayê ji mir nayê û ke tebîetê ronî jî mesela teamula îna bi keçika re vekiriye. Mesela carna mewqifin çê dibûn min digot mesela va kêfayê ji mir tê nexwe. Min dît mesela keçika ware vekiriye min digot na mana tu ji xwe tebîetî ne wilo. Bes wextar yanî heta fetra talî dixwest ez xwe bineqlê li medresekê çiko medrese dûrî min bû dûrî yanî çûn hatinayê nexweş bû. Her min digot ez ê xwe bineqlênim ew na digot na çima tê xwe bineqlênî û dibû muarid. Wilo yanî îhsas mir çêbûm ku belkî îhtî yanî kêfayê ji mir tê. Wexta roja talî vece wextê min got xelas va ez hatime ez ê siba ez ê ez nema têm. Wilo yanî silav kire min û got ka çima dîsa got çima tê xwe bineqlênî û xwe neneqlêne û silav kire min di wê lehzê de yanî xelas min zanîn û va kêfayê jî ji mir tê distê min girt min zanîn ino kêfayê ji mir tê. Rastî şiûrê min gelekî xweş bû ez yanî min dilê xwe de min dua kir min got ya Reb ev însan bê nesîbê. Te nizanim ey şega dil Bendewarî dil dihelîne Ê dikeve eşq û vîne Xewê şevan qeno bîne Te nizanim ey şega dil Bendewarî dil dihelîne Ê dikeve eşq û vîne Xewê şevan qeno bîne Dinalim ez tu nabîzî Dihelim tu min nabînî Were halê min bibîne Binê çendî ji te hez dikim. Belê piştî min Me silav kirî de yanî me xatir jê xwest ez û ansata teban ez derketim ji derve ji ber min xatirê xwe weke gotî min tenê min xatir jê xwest ansat hêt îdarê de bûn piştî min destê girt min dît welê histirê hatine xwarê min ew ji tanî gotî de min got wela tilavê min kêfa ji te re tê min dît histirê hatine xwarê çû ez jî rastî ez wê rojê aciz bûm ez hatime malê welê ez nizanim yanî subhanallah welê tiştek ma ser dilê min sekinî welê ez wê rojê aciz bûm ez ne mebsût bûm. Elmuhim ew fetre sere çû em ez ma me ala îtîsal pê re telefon me rîsale ji dû re dirê kirin weke tu bijî ez nabijim te mesela rîsale wala min jêr dinivîst ez hişte dikim an çiko hê min negot wî dest hişte dikim me rîsale ji dû re dirê kirin bes rîsalê me weke tu bijî bi rengekî ku ino ez dibêjim te ez hişte dikim bes wê yanî ez nanivîsim tê de fetrek sere çû. Wê rîsale dirê min rîsale dirê kirin em mane welê maliyê wê jî pê hisan ciya wê teban ew insanekî welê fehmane waî ye ji keçê xwe re vekiriye gelekî. Gulîstan jî ji ciya xwe re tiştekî jê nediveşart ji ciya xwe re gotibî va xortkî welê heye cime medreseyê ez dihesim keyfa wî ji min re tê. Yani ciya wê zanîbû ku ino ez wê bi hevdû re rîsale dirê kirim hevdû re tiştelan bes ino yani hê weke tu bêjî min negotî ez hişte dikim. Rojekî ez ji sûkê bûm, mêza rîsalek ji min re hat, Gulîstan rê kiribû, min daniye ji min re ittisil me'î el bêt darûrî. Ez rastî ez welê nizanim subhanallah wextî Xwedê Teala mesela tiştekî welê çê dikê şuûrekî davêjî dilê min de weke tu bêjî ez sekinî min got tiştin hene. Rabû ez min jê re rê kir min gotî de şixulê 5 deqa ez herim malê ji te re lêxim. Ez jî ji leza min nema zanî ez sûkê ez vegerama malê cihde min jê re telîfonê xist min telîfon anî min jê lê xist min got xêr e Gulîstan çi heye got wela mêzan bême'd e rastî gelekî welê bi dengekî welê hêdîka diştexilî û bême'd bû min got xêr e te ez tirsandim çi heye ez dikarim çitkî arî te bikim got e min got xêr e got wela xwezgîniyê min hatine. Ez mam sekinî yani hê me negotiye hev ez û ez yani ez hêjê dikim ne wê gotiye min. Û ji ber çi tu dibêjî min min ji xwe re digot yani taban min got ya çawa tu dibêjî min xwezgîniyê min tên û çi sîfetê min rabû min jî wextê welê got min hingî ez ekedîm ku no hij min dikê rabû min jî ji xwe re weke tu dibêjî min got ez ê henekekî pê re bikim. Rabû min gotî de min got ê ku xwezgîniyê te tên ez êje çi çima te hat zî me ne xwezgîniyê keçika tên keyfa hatê. Got na wala xwezgîniyê min tên û ez aciz im. Ê min got çima te aciz î yanî ez ez xwe ez cim xwe ez dikenim yanî dilê xwe de keyfa min tê yanî ez zanim ji ber çi gotiye min. Yanî giha weke tu bêjî merhelekî ino xelas yanî an ji ez ê ji destî wî herim yan ez ê bêjimê dest hişte dikim. Rabû min gotî de min got Gulîstan çima tu xwe aciz dikî xelas xort ne bi keyfa te bê bêje ne bi keyfa min e û xelas. Got ne ne qisat ne ev e û herê wê dengê xwe bilind kiriba got we qisat ne ev e û ne xort ne ku ino xort dike keyfa min e bes ez naxwazim û qey tu fêm nakêm za çawa ez jî ez bêjimê de ez hema her ez wê dixwazim piçkî welê ez wê aciz dikim talî ez bêjimê de ino ez heşte dikim rabû min gotî de min got xwe aciz neke û bêjî de no te vê ka bide min ciya te ez ê ciya te re biştanim bêjimê de xeyo keçik ne bi keyfa wê nedin yaxê ez weke hevalê me ez were tiştexilnim keçik ne bi keyfa wê ye. Û heke tu bixwazî ez ê bi xortî ku tê te re te dixwazî ez ê bêjimê de xeyo neçe vê keçikê nexwaze ne bi keyfa wê ye. Û her ew ê aciz bê bêjim çima tu welê dibêjî min ez ê bêjim te nexwaz çi bêjime te her ez dibêjimê de Gulîstan nexwaz çi bêjime te mana ez ez niza ez ê çi bêjime te ez weke hevalê te ez te re diştexilim û tu dibêjî xwezgînî min tên ez ê çi bikim ez niza çi bikim ji te re. Û erê ew ê aciz bê ser telîfonê bêhnayê talî min dît bêhnayê teng bû gelekî yanî kenû teqrîben weke tu bêjî girî ser telîfonê rabûm bi gotî de min got me ew welê weke tu bêjî ez qederekî welê sekinîm ser telîfonê bê deng ne ew ştexilî ne ez ştexilîm rabû ştexaliya min cih de min gotî de min got tu hej min dikî cih de bê sual û bê cewab hema welê min got tu hej min dikî mêzan ştexalî jê nehat yanî neştexilî. Min got ez te re diştexlim niha. Tu hijmê dikê neştexilî dîsa. Min got ez ê bigirim telîfonê. Tu hijmê dikê got e. Wextê got e rabû ez kenîm. Ez kenîm min got ez jî hijte dikim û qîma min nayê te herê bêje ehlê xwe va xortek hijmê dikê û wê werin bixwazê. Rabû girî. Ew jî girî rastî welê min ber dila xist min gotî de xelas min zanîbû keyfa te ji min tu ya min jî ji te re dihat bes min dixwest ez piçkî weke tu jî ez Pîşiya xwe bibînim, ez ji xwe re rêkê bibînim, şoxilekê bibînim, ez piçkî wed'ê xwe bizabtênim, ez nûka werim te bixwazim, çiku ez ne musteed bim werim te bixwazim û hê ez ewla rêya xwe de me. Bes wextê bû welê xwezgînî te tên û ehlê tê te bidin, bêje ehlê xwe va xortek heye were te bixwazê û min got ehlê xwe jî û ew jî bêhis in. xwe neqiland ji medresê ez û Ronî yanî man mutwasil bi hev re. Em telefona diştexilîn û meselen mobaylê rîsala me ji hev re dê kirin. Rîsalê me meselen exlebê wan e ka tu çawa yî tu çi dikê exbarê te çi ne û meselen rîsale heke me ji hev re rêkiriba jî ino yanî neyê hijêkirinê bûn. Meselen wilo ne xuya bi hijêkirine û ne hijêkirine lê yanî fetreke baş em wilo man bi hev re. Ê di wê fetrê de xwazgîniyê min gelek dihat her yanî min digot no no talîkê yanî Ciya min me ne ciya min tebîetê çawa ye ez yanî ez û ciya xwe weke hevalan e bi hev re. Çi meselen çi mir çêdibû zanî ciya min zanîbû ku kêfa min ji ronî re tê hê ronî nizanîbû. Ciya min her min digot no ciya min zanîbû ku ez ji ber wî dibêjim no. Ciya min ku ma ne yanî tu dibêjî no û tu bi xwe tu nizanî ka kê tu ne miteekidî ka kêfa vî xortî ji te re tê an nayê bi te re cedî ye an no. Cara talî xwazgîniyê min hatin ciya min got xelas yanî ez nema ji te re disemihînim tu yanî her dibêje yanî no no tu nesîbê te meselen belkî ev însan bê nesîbê te û tu ji ber ez şexsekî tu dibêje no belkî ne cedî ye belkî yanî kêfayî ji te re nayê ji xwe tebîetî tu dibêje tebîetî vekiriye belkî ji xwe tebîetî wilo. Elmuhim Ciya min got xelas divê tu cewabeke nî heke kêfayî ji te re tê bila were û heke kêfayî ji te re nayê tu zanibê qe ne tu zanibê ka tê çi bike çi li pêşiya te. Elmuhim ez min rîsale ji Ronî rê kir min got ka ino ez ê te re mewduekî biştexlim ji min re ardî lê bide. Elmuhim ji min re lê bide min gotiye de min got wele Ronî va xwazgîniyê min va mewduekî wilo heye xwazgîniyê min tên. Got ê ez yanî weke bêjî çima te dibêjê min? Min got ka ez çi bikim? Ê gote min got yanî ku xort taze bê bêje erê yanî ma çima tu acizî çima tu yanî keçik kêfa wa tê bil edê. Ê min got ez acizim elmuhim wilo her yanî ne digot her çiqa wilo diştexilî jî yanî heke berî biçek emela min hebû no kêfayê ji min tê û piştegaliyê re min digot qey no xelas nema hedûnê xwe kêfayê ji min nayê. Tarîkê got ma niha tu hij min dikê ez mam sekinî ya Rebî ez çi bêjim bi xwe ez hijê dikim bes îştixaliyê min dît tu hat bêjî min mesela kêf ku xort taze bê ka lê pirse hûn zanim elmuhim ji va îştixaliya ez mam sekinî got ma tu hij min dikê min got a ez hij te dikim. Ronî piştî hijêkirina te û Gulîstan çiqasî te çû ew xwest? Xwedê cara talî wek em gotî te min piştî telîfona talî wextê gotî min piştî weka gotî me ji hevdû re da xuyakirin ku em hiş hev dikin. Ez ketime weka tu bîjî bin emrekî de û divê ez herim fe'len vê keşkê bixwazim yan wê ji destê min here. Rabûm ji wê jî ji ehlê xwe re got û rabûm jî ji bavê xwe re mewdû got min got hala mesela te ev e keçikek welê heye an sêmere ye. Û keyfa min jê re hatiye û min pirsa ehlê wê kiriye û ez dixwazim tu jî pirsa tu zanî adet û teqalîdê me yê li vir divê em ho pirsa hev dû dikin û mezinê em ho pirsa hev dû dikin. Bavê min got xem nake ka bê leyviyan bibe bes mişkila me weke tu bêjî wed'ê me yê malê û madiyeta me ne nasemhênê ji me re niha ka em çawa bikin. Em malê çend roj kêm ji xwe re ştexilîn ez û bavê xwe û maliya û ciya min û birayê min yê mezin. Talî yanî em gihane helekî felen yanî ez weke gotî ev keçikî ji destê me here û pa taze ye û kamil muwasefata weke tu bêjî bavê min dît keyfa min felen jê re tê rabû gote min got gote xêr e kamê mêzûmana tişta xwedê kirî nesîb ew e hema her kes nikare ji nesîbê bazdê ez jî bi ciya Gulîstan re ştexilîm. Min gote Gulîstan ez ê bi ciya te re biştexilm ez dixwazim yanî zanibê ku ino mewdû rast e ez ne viral te dikim û ez nehatime henekê xwe li te bikim. Ez bi ciyayê re ştexilîm min silav kirî de min got ez filan kes im kurê mala filan kes im û malî me tu wa belkî hûn pirsa min bikin û me nas dikin. Ez ne kenê xwe bi keçikê dikim û em ji vê merhelê borî ne yanî em mezin bûne em nehatine ez kenê xwe pê bikim an ez ê jê re rîsala rêkim. Zerfê me ev e yanî heta piştî wed'ê xwe ez ser bi rast bikim û ez ê werim bixwazim înşallah. Yanî natewlê biiznillah. Xwedê ca Xwedê Teala çêkir yanî Xwedê Teala wextê tiştekî divekê pîşa min ho divekê. Umûrê min serrast bûn bavê min jî warê weke gotî me jî wed'ê xwe zebitand û min çû Şêx Masûm weke gotî zikrayê xêrê bê me xwe re bir û em çû me xwest û bû nasîb. Pîroz be zave xortê Kurdaye Pîroz be bûkê heyva çardaye. Xwestina bûkê dilê hemyaye Qîzik hêjaye gula malaye Qîzik hêjaye gula malaye. Bûkê derabe xemlê girêda Rûkê xweyî nas renga tu pêda. Bûkê derabe xemlê girêda Rûkê xweyî nas renga tu pêda. Save hêjaye çava li rêda Xortik delal e sazê delê. Ronî piştî te çû Gulîstan xwest û bû nesîb şîraniya we hebû û şîraniya we çawa bû? Şîranî ew jî weke tu bêjî em ser sekinîn weke tu zanî niha weda mantiqê de welê hê nexweş bû yanî dilê alemê şikestî bû erê ew tiştê welê zêde cime çê nebûbûn bes dora mantiqê meselen min ho aciz bû dîsa ez jî rastî min got ez yanî însan wextê dizewicê dixwaze keyfekî ji xwe re bike yanî ez jî min zanî ku ino daweta min dûr e. Min gote bav xwe min got xwedê ez ê ji xwe re şîranîkî bikim yanî hevalê min hemû li dora min in ez dixwazim welê weke tu bêjî keyfekî em û hevalê xwe pev re û mirova. Bav min got gote xêr e tu keyfa xwe yî rabû me jî me got min li gundê wa bikin subhanallah wî ca welê zerfek li gundê wa çêbû me nikarî em li gund bikin. Rabû ez wara ştaxinî min got xeswa xwe min got va em ê li Dêrikê bikin heke yanî acizî cim we nebe mana hûn zanin adet û teqalîdê me ino şîranî divê li mala keçikê bê. Me ez na xwest ku xem nakê tu mane cim me nîne bila li Dêrikê bê. Me kafeterya welatê me girt li Dêrikê me jî şîraniya xwe tê de kir û şîraniya me resmî bû û me bire serî. Gulîstan çi hestê te bî roja roja şîraniya te de? Rastî şiûrê min gelekî xweş bû yanî heta niha ez wê rojê ji bîr nakim yanî piştî hijekirina me û piştî yanî erê me nabêjim te me ezab gelek dît yanî ew ezabê wilo gelek nekete pêşiya me elhemdulillah yanî umûrê me zû pêk hatin bes yanî gelekî xweş bû teban me yek însan bigihê însanê bi dilê xwe wê şiûrî çawa be kî deyê xweş be. Belê piştî şîraniya we hûn çiqasî man bi dergistî? Xwedê piştî şîraniya me rastî wî ca ez jî weke tu bêjî min zanî ku nû ez ketime pîşiya rêkî divê ez wî ca ji xwe re tişkî bikim. Yanî şîranî û dawet nabe wek hev. Vir de bazîm, vir de bazîm ez ti şixul tu zanî li dêrika me de nîne yanî ew şixulê ku niho miho bikê karê mamosteyê Tê nanî nade yanî mo nikarê pê daweta bike an mo mala ava ke em hemû zanin vê çitê. Birakî min yê ji min kiçiktir Rênas ew jî li Iraqê dişixulî. Min re ştexilî ku xwedî va di memela neftê de dişixulîn ya misfa neftê. Ku va şixul ji me heye mihasib ji me re lazim e mihasibê şerîkê wê ji te birdî û ratibî baş e çi re te tu werî ji me. Rabû min gotî te min ku gelekî baş e wela zê werim yanî ku ratib baş bê zê werim yanî min ez ez dixwazim herim şixulê yanî min kiribû serê xwe de ez herim di sê heyva ez bişixulim ez vegerim yanî ez weke tu bêjî mesrûfa xwe ya dawetê tişta ji min werê xwestin nextê wê ye ew ez bidime hev û ez vegerim. Min gotî de min gote birayê xwe kiçik min got dekana xwe ji weke tu bêjî ji Mesûlê xwe yê şerîkê bî jî de bî jî di ka va birakî min heye xerîcî camî ye wê werê ka çi wê çi bêjî te ji ber ez vê tebir xwe nexim ez tu zanê yanî qaçaxtî min ho çê li Iraqê û rê ye û hidûd e û te'b e ji ber ez werim ez ne vale vegerim got bilanê du roj sere çûn min re ştexilî dîsa got va ez min gotiye mielimê xwe gotiye bila werê û bes divê zû were yanî hingî roja ez pê re ştexilîm pêncşem bû. Got vê sebtê an lehdil cime bê. Rabû min jî ez hatma mal birayê min yê ji meztir ciwan min got ciwan ez zanim wadî wî jî nexweş e min got ciwan yê min yanî medreseyê ve girêdayî me ez çim û têm vada çi re te tu here yanî tu here şixul ew şixul caiz e çi ez çi tê tu xerîc û ez xerîc im kî ji me herê adî yanî şixul caiz e tê herê got bila ez ê herim rabû elesas ew here yanî Burakî min hatibû yanî birayê Gulîstan ji bajarê Almanya hatibû ziyara. Em welê bi wa ve girêdayî bû em çûn û dihatin. Ez li Dêrikê ciwan ji min lê xist êvara pêncşemê saet şeşê îvarî ji min lê xist got wela ez naçim. Got ez naçim divê te herî. Rabûm got ciwan ma ne min xwe hazir nekiriye û yanî ez ê çawa herim. Got wela ez naçim û pîreka wî pişkî wedayê wê sihî ne baş bû got ez nika ji te berdim ez dixwazim te herî. Min got xêr e nexwe ê yanî rê ketibû pîşiya min û saet ketibû ser saeta yanî divê ez derbas bim. Di saeta de teqrîben min xwe cahiz kir. Min xirat dane hev. Min got ez ê herim ez vî şolî ji xwe naberdim. Şolî di saet de min xwe hazir kir. Min xiratê xwe dane hev min ew cahiz kirin û ez çûma gund. Wê rojê de ez çûma gund. Ez mator siwar bûm ez û bavê xwe em çûne gund. Ez peya bûm hewşê de ew Gulîstan wawe ye yanî ez ê werim. Yanî ez ê bêjim mesela ka hûn çi dikin çi nakin. Ez çûme ziyarekî adî. Ew nizanê ez çûme ez bêjimê de wela bi xatirê te ez ê çime Iraqê. Xwedê civat rûniştî bûn û mamê wê û maliyê wa jî min silav kira û ez ser agir im ez dixwazim zû werim nîv saet min rê ez vegerim ez herim divê ez herime gundek ji dora Dêrikê cêr dibêjin Kelhê ji ber ez derbas im Iraqê. Ez jî şolê wek saetkê rûniştim nîv saetkê ez rabûm ser xwe min got wela va me herin. Got min lê çi kir min got wela hal mesele teve ez heme Iraqê. Gotim ku ez herime Iraqê Gulîstan aciz bî welê weke tu bîjî sedimî. Maliyê hemû jî yanî sedimî nizanîn çawa çî bî. Rabû çû ji civatê de gera û çû xurfê de min zanî digiriya. Rabû min bang kirî min got ka were yanî hate hewşê min fihêt kir yanî mamê hemû li dora me bûn min gotî min got eyb e yanî negirî xelas ez ê herime Iraqê ji ber min û te yanî ez herim bişoxlim nextê xwe û te bidime hev û ez ê werim. Got çima te negotiye min û tu nûka dibêjî min û tê herê û min got yaxî ma ne welê çêbû min jê re weda şerh kir min got ala kul ez niha mistecil im gelek yanî vas muherib hîviya min li malê divê ez herim bigihimê de. Em ê wili çaxlîn telefon ji me re hat got lava muherib cim te malê divî tu werî. Rabû cehde min xatir ji wan xwest. Xwedî Gulîstan girî jî û min jî ji deva berda ez hatim ez çûm ala esas ez heme Iraqê ez çûma gundê Kelhê wê şevê ez mame li wir got wela rê nîne îşev divî mîne sibe ez wê şevê li wir razan bû roja dî rêya tehrîbe hûn zanin çawa ye. Bû roja dî em derketin ala esas em ê herin Iraqê em çûne Iraqê di rê de şixulê neh deh saetan meşîn. Em gelekî temîn rê de li wê dirê cêşê Malikî em girtin yê Mûsil yê Iraqê em girtin em kirine di hepsê de. Tuhma irhabê me vekirin gon irhabî ne ji Sûrî hatine û em 27 nefer bûn. Hinek ji Qamişlo, Hesekê û va gundê dora me bûn. Elmuhim em kirine irhabî rabû em hukm kirin. Şoxlê teqrîben Di wê fetrê de ez teqrîben heyvekî mam di hepsa Iraqê de. Em hukm kirin irhab yanî weke tu bêjî muebed teqrîben an îdamê ji me re hatiba. Wê fetrê de rastî fetrekî gelekî nexweş bû ser me hemû yanî maliyê min, ciya min, bavê min ev terefekî û Gulîstan terefek dî yanî te dît em fetra xwezgînî de bûn û xwestinê de bûn. Û rastî gelekî bi min aciz bû. Ez zanim yanî telefon jî nebûn ez biştexim di hepsê de ez zanim gelekî bi min aciz bû. Di wê fetrê de xwe de ez nizanim yanî wê hêvê me çawa qedand ez nizanim. Elmuhim em derketin ji hepsê û ez çûma Iraqê dîsa şoxlê dehîva mam heta îqamê me ew çêkirin qey nebû nesîb ew şoxl ji sêm derket ew şoxlê ez pê ve çûyim. Xwedê ez weke gotî ez weke çûyim dîsa ez vegeram yanî tişta nasîbê min hobê wê mînê welê yanî nasîbê min nebû ez bigihime ser wî şoxilî ew nas ew şoxil nebû nasîbê min ez weke çûyim ez vegeram û ji xeynî te'bê bes elhemdulillah yanî wextê ez vegerayim keyfa malîm wextê ez hatîm keyfa gelekî hat bi îtîbar ez ji hepsekî derketim weke gotî ketina min ya tê de yanî weke tu bêjî ez net derketim bes elhemdulillah ez ji hepsê derketim û Ez hatime malê weke gotî dîsa weke Xwedê Teala ez dayim ciya min û Gulîstan gelekî keyfayê hat. Kîjan roja beriya daweta te hina te hebî? Na wala hina min nebû mane ev edetê hinê wana zû delax bûne bes dîsa hevalê min û ehlê min keçikê keç amêm ewna hemû hatine dora min. Ronî dikarî ji me re bêje daweta te çawa bû? Xwedê yanî ka tu bêjî her kesî însanî ku roja bê daweta wî ekî de yanî hestekî gelekî xweş e. Daweta me xweş bû. Hevalê min hemû li dora min bûn û mirovê min û nasê min û ka dawet gelekî xweş bû rastî yanî ez nikarim niha ji te re di gotina de hestê xwe hemû kî ji te re bidime xuyakirin. Her we bû, her we nebû destmala çar bû şev bû goşev bû şev zêde bû ser milê cana min bû deyka te lê male bû bavkê te şixul hebû kêf kêfa min û te her we bû, her we nebû destmala çar bû şev bû goşev bû şev zêde bû ser milê cana min bû deyka te lê male bû bavkê te şixul hebû kêf kêfa min û te bû hevalo dora min çû kurora dora te bû. What's up with Y2K? K, K. Rastî roja dawetê şiûrê min gelekî xweş bû ez gelekî mebsût bûm yanî xwestin wextê min fîstanê spî li xwe kir û min xwe cehz kir ronî hat ez birim şiûrekî gelekî xweş bû û li dawetê jî gelekî kem mebsût bûn û Hevalê me ew hemû li dora me bûn, mirovê me, ehlê me hemû li dora me bûn. Em gelekî mebsût bûn û înşallah her însanekî bigihê yê bi dilê xwe. Hûn çawa dibînin zewaca teqlîdî re ne an hûn biya ya hejî ser hejêkirinê re ne? Bi rastî ez nizanim ez çawa bêjime te. Yanî weke min hûn dinyayê de dibînin ha. Ew xwe yanî tenha sualê ji kî bikê dibêjî meselen çi xortî çi keçikî ê bêjî te wela min bi zewaca ser rêya hejêkirinê xweştir e kî de yanî niha dibêjî kî wê welê bêjî te. Bes yê min ez dibêjim ez jî bi vê rayê re me yanî ez nabêjime te nexweş e xweş e ekîd e bes yanî çita xwedê yanî nivîstî her ew e yanî çiku meselen em dibînin meselen gelek jê bi rêya hejîkirinê gihane hev di heyva bi hevdû re nemane û hinek jê ne bi rêya hejîkirinê ma bi hev zewicîne û heta mirinê mane bi hev re. Îca ev çi dimînê cim Xwedê û nesîb e û tişta Xwedê nivîstî ekîd e hema her mojê baz nade. Îca ez bi her du raya re me bes ekîd e ya hejîkirinê bêhtir. Ez jî ez rastî bi zewaca teqlîdî re me. Bes yanî piştî min hij ronî kir yanî min got xela yanî hijê kirin xweştir yanî wextî min hij însanekî bike min hot dixwaze vî însanî re xelas heyata xwe bikem lê bes eme teqlîdî yanî wê meselen resmî bê tê meselen fetrekî qey 20 roja te nas kir însanek û tê bi zewcetî heyata xwe pê bikem lê ser esasê ino tu vî însanî ebeden nas nakî tê nûka bi erfê ser yanî teb'an ekîd hijê kirin xweştir e zewaca ser hijê kirinê xweştir e. Karin ji me re bêjin hûn çawa jiyana xwe pev re derbas dikin? Xwedî jiyana me gelekî xweş e. Yani elhamdülillah heta weke niha tê asteng neketine pîşa me û em gelekî mebsût in pev re û malbatê me her du jî mebsût in pev re û çûn û hatina me ser hev de heye û ez û wê gelekî yanî weke gotiye em her du re mitefahim in em jiyana xwe derbas dikin. Rastî jiyana me gelekî xweş e û heta niha hijêkirina me kêm nebûye bil'ekis roj bi roj zêde dibe û em gelekî mitefahim in hev re mebsût in. Belê di dawiya xeleka me de em hêvî dikin ku hûn jiyana xwe bi xêr û xweşî pev re derbas bikin. Em gelekî spasiya we dikin ku ev derfet dayîn me em derbasî mala we bibin û em va bîranînên xweş bînin bîra we û em careke din jî spasiya we dikin. Belê dawiya vê xeleka weke te gotî ez gelekî kêfxweş bûm hatina we û saeta we gelekî xweş radwa Hêvî FM. Ez dixwazim her kesê ku dilê wan ser hev heyî bigihine hev û jiyaneke xweş derbas bikin hev re. Çi kesê bixwazê. Spasiya we dikim û spasiya Radwa Hêvî dikim û eles.